Mama Gulfiroş, Êvara we bi xêr temaşevanê hêja. Vê carê jî mêvanê me Îvan Macê mêvanê me ye û ka em ê li dengê wî guhdar bikin û em ê pêr sohbet bikin Îvan Macê kî ye? Tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be spas mamosta. Sabiye ev ev îv macê çi ye min fêm nekir. Min ji mala macê ne. Zan cem me ew dayet ma dayetê ê macê hene min jî min got macê yanî nisbeyê navê. Ji mala macê nisba me kunya me Mihemed e ji malbata macê. Erê macê ser serê min. Sax be Rabbî Xwedê ji te razî be. Îvan tu bi xêr hatî dîsa ji bo vê bernama me hinkî îro piçkî germî jî tişt nabe. Belê. Tê bihemilîne. Adî. Ji ber cana rewşê ku em tê de. Belê rast. Hinekî tê endamekî ji çand û huner. Belê. Hinekî xwe piçkî bid naskirin em. Ez Îvan Macê temenê min 19 sal e. Ez gelek amûra dixim û distrêm jî û ez endamek li çandê me. Ez li amûra tembûrê dixim. Ev tu amûra te yî baxleme. Ya ya çi saz e baxleme? Saz e. E tu baş tê dixe. Gelek spas. Gelek cara balê min kişandî min got yanî ew bû çend cara em hevdu dibînin jî. Belê. Û ji wê zêde jî ev bû çend cara ez li televîzyona dinarim dengê te jî xweş e. Gelek spas. Û tu jî tu dibay wekû ciwanekî dixwazî li pêş keve. Înşallah. Xeyalê ciwana tevî li her yek û înşallah xeyalê wa venemire. Înşallah înşallah. Û wekû Îvan jî her hunermendek em bibînin. Gelek spas înşallah. Te dît carna baş e gavka din yek ku kî mêvanê te hunermend te got te got ê min ji ne hunermend im. Ez dixwazim. Ez behremend im ez dixwazim bibim hunermend. Eywa wilo bû ev baş e. Carna hinekî me ciwanên biçûk in te dît hîn stran û gotî dibê gerek bêje hunermend. Na. Hunermend diafirîne hunermend dawî jî. Wala ana em jî nabêjin wala em helbestvan in. Bi tevî wê jî lê dîsa carna hinek ciwan in hene bi dengê xwe bi ewê xwe mirov wek dibêje wîsama hunermendiyê pê ve dike. Belê rast. Îja ka em ê ji te guhdar bikin stran, dûra em ê nîqaşê xwe berdewam bikin. Ax ji dest yarê ez bêzar im, Dil kul im birîn hezar im. Roja ez li gel wê yar im, Her payîz ez bê buhar im. Ax ji dest yarê ez bêzar im, Dil kul im birîn hezar im. Roja ez li gel wê yar im, Her payîz ez bê Buharim Min divê desta jê berdim Hindî dikim nekarim Min divê desta jê berdim Hindî dikim nekarim Ax ji dest yarê, ax ji dest yarê Ax ji dest yarê bêzarim Ax ji dest yarê Ax ji dest yarê destê canê bêzarim Ax ji dest yarê ax ji dest yarê Ax ji dest yarê bêzarim Ax ji dest yarê ax ji dest yarê destê canê bêzarim. Ez xistim nav êş û tayê. Dîn kirim berdam dinyayê Roja mev dil ledayê Sed carî girî berdayê Ez xistim nav êş û tayê Dîn kirim berdam dinyayê Rojam ev dil ledayê Sed carî girî Berdayê Min divê desta jê berdim Hindî dikim nekarim. Divê desta jê berdim hindî dikim nekarim. Ax ji dest yarê, ax ji dest yarê, ax ji dest yarê bêzarim. Ax ji dest yarê, ax ji dest yarê, destê canê bêzarim. Ax ji dest yarê, ax ji dest yarê, ax ji dest yarê bêzarim. Ax ji dest yarê, ax ji dest yarê, destê canê bêzarim. Saeta te xweş, Gelek gelekî spas, xweş zor bû. spas. Ev strana kê bû? Strana Zana Cebelî ji Kurdistanê. Ha. Stranekê gelekî xweş e. Gelek spas. Saeta wî jî xweş e. Nizam Gelek wilo spas. ew bû. Îvan tu komê re te dît hûn çawa yanî wek bêje karê xwe berdewam dikin yanî te dît hûn diçin navendê hûn tên hûn çayê we çawa ne? Ez di nav koma Tolhildan de me. Ez li Tembûrê dixim têk ez nastrêm. Ama tu dizî ca carê başqe te Carê başqe ez distrêm. Şahiyê me ji xwe ê tên naskirin yani Pazê Tebaxê, Nozdê Tîrmehê, Newroz ev in yani şahiyê me. Erê îja ji bona wê jî yani çi carî tu li wir pêşiya grûpê tu li wir tu azifê azifê. Azifê wan im. Ema dengê te jî xweş e. Yani ada te baş xweş e yani hez didê. Tu hîn jî te dît carna wekû ciwanekî tu ji yer yek jê dibêje dengê te xweş û piştî wê dibê temam di wê stranê de xweş. Yani Rast. Berdewambûn lazim e. Temamen. He. Û tu zû de yani mesela saz. Saz ev hey pênc sal. Ev wextê têkev şala sala şeşa de. Û stran ev hey sê sal du sal çekî wilo min dest stran kiriye. Pêşî saz bû dûra bû stran. Wekû malbat hûn pê meşgûl in ya te caran hinek henin mala we hemî hunermend in. Xwedê bavê min li tembûrê dixe, apê min li tembûrê dixe. Gelek merivê me wek dibêjin hene hij hunerê dikin yanî. Bi rastî bavê min li tembûrê dixist li malê. Wilo dixwest dayika min bielîmîn bi rastî. Dayika min dixwest li tembûrê xe. Fe ji wek. Yanî bavê te dayika te dişecand. Dixwest gi stran fêr bi. Dixwest tembûrê xwe bistrê. Eywa e. Dayika min bi emr mezin e yanî feqîrê yanî ne bi emr biçûkê gi fewren bigire. Ê min jî wek bû qeher li cem min çêbû. No ez jî dixwazim fêr bibim vê tişta yanî. Carekê wilo min ji xwe re tembûrê rahiştê min lê dixist bavê min min dî got xelas dayika min da alî ca got ez ê li Îvan rast werim. Tu xuriyê malê ye. Ez ê mezin im. Tu ê mezin e. Belê. Eywa. Îvan tevî ji xwe carê wilo yanî dayik û bav xeyalê wan pêk nayên ca dibêje bera Zarokê me be. Zarokê me bêjin. Û ji xwe tu jî nixuriyê malê ye ez bawer dikim ez nê malê ye. Tu delaliyê wa yî. Ê mezin delalî ye û ê biçûk delalî ye. Ê mezin mesûliyet bêhtir tê xwestin. Teban. Û îja tiştê ku bala min dikişîne yanî di malbatê de kêm dayik û ba yanî meselen zilam, zilamê malê, bavê malê ku dayikê dişecayîn ku dixwaze stranê bêje. Û te carekê ji devê te dibihîzim yanî. Tu wilo dibêje ana gelek jê wilo dihesidin wê bêje xwezî bavê min jî. Heta niha jî bi rastî. Heta niha jî carna ez û dayika xwe yanî bi hev re distrên. Ew nizan li tembûrê xe ne elîmî bes stran dibêje. Wa stran dibêje. E dibêje stran hafiz kirine carna ez û wê min ji xwe re dibêjim. Ê hema te ew jî bi xwe re anîba ber dayik û kur îro bana mêvan û stran gotiban wê. Wê wê rengê xeleka me xweştir biba. Wê gelekî xweştir biba belê. Wele ev baş e. Ez carekê wilo derfet me re hebe em bên silavkê bikin. Înşallah. Nitşerref wele. Ji ku zan wele. Baş e baş e. Ê de kam stranekî din te guhdar bikin? Strana mamoste Memo Gelo a Bûme Darek. Bûme Darek. Bûme darek ber mala te ez weşiyam li benda. kes dil çi nake Bêzar bûme ji canê xwe. Hesreta te çi qet zor e Çima her tim ji min dûr e Kevir zinar ser min dibare Yar de yar de wer were Kevir zinar ser min dibare Yar de yar de wer were. Wey her bijî, her Gelek bijî. spas canê te Ez sax. ana strana te dî ev stranên ê ku meriv dixwaze guhdar bike ne ê folklor û ne ê semaî dibêjin. Yanî te ji xwe hûn heqê wê didêne ji strana berî wê jî û ana jî ê min li cem min wekû ez guhdarvanik yanî û guhdarvanekî kurd im. Ez dixwazim yanî rihê ku heger wextê gava stranekî semaî jî be rihekî kurdî tê de hebe. Yanî çawa ez nabêjim yanî ew erûbat hûn pir bi kar tînin. Ew erûbat jî belkî di cîna de yanî ew erûbat belkî di cîna de ciwan lê guhdar dikin. Ema li cem me wextê wilo lê guhdar wilo pir û êşk e yanî ew heye. Îja wekû Îvan mesela wextê strana xwe dibêje Îvan wê wek xwe bêje. Yani tu jî tê jî wek xwe bêje ne wek Ferhad bêje. Ez wilo wek nerîn nizanim çi qeysî nerîna te dibêjim. Rast. Yani ew pir bi wê kar tînin gelek cara ciwanan tînin. Wa çi gotî çawa erûbat bi kar anînin ew qirik. Hejandina qirikê ne tenê bûye yê. Mane stran zengînbûna gotinê, deng e, awaz e, ew hemî hevdu temam dikin. Rast. Ew gelek cara teyî dibêje belkî bi wê hereketê ez wilo pir wê ew bînim. Belê. Îja şaş fêm nekin ne go. Na na tu xweş fêm kir e, fêm kir e. Wek rexnak ji bo hemî ciwanan. E rast. Yanî te dît gelek cara bi taybetî ê me yî gelê me yî başûr hunermend ewa gelekî bi kar tînin. Ê ew jî ji ku tînin? Ji aliyê tirka tînin. Yanî wilo hinkî wilo hevdu teqlîd teqlîd û tên yek li cem min wê ez ê jî wilo bêjim. Dengê wan xweş e. Belê. Hunerikî wan xweş e. Mesela ev stran gelekî xweş e. Ema xwezî wilo piçikî wek xwe bêje. Ez nizanim. Ji ber belkî nizanim min tenê gotibe ya hinka din ji te re gotiye. Belê gelek yanî bavê min. Ha, Bavê min. Baş e eywa. Silavê min eyn ji bo wê silavê min bavê te. Bavê min carna wilo gelek rexna dide min. Ana dibêje kurê min dibêje wilo gelkî wilo kar neyne. Na dibê gelekî erûbatan nexê yanî piçikekî têxê kafî. Zanî ca carna ji xwe te hîn jî baş e. Hinek klîpin ciwan in henin biçûçik in ha biçûk in. Te dît ji nivkê di û ji nivkê serê xwe hejan û pê re ew kir. Biçûk e yanî hîn zaro ye. Yanî ew zaro ne ne ê wê stranê ye û te dît ji nivkê de wilo nizan yek carekê li ber traktorê yek nizan va stranê wilo bi kar tînin û dibêjin bi milyona lê neriye. Ema ne li gorî wî ye. Yanî kirasek li wî kirinin ne li gorî emrê wî ye. Yani ne li gorî bejna wî ne li gorî wî. Ez dibêjim wilo wek vî rengî ciwan wextê tu dibêje min neh dev stranê kiriye ê dîje tê li vî guhdar bikin li vî li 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 nemirê me guhdar bikin. Rast. Wa bîn ber hev wê îvan çi jê derkevin. Yani gerek wilo Rast. Rastî hîna stranê folklorî em hazir kirine bi rengê kurdî ew jî. Ha tamam ev ev diket tayê tu dibêje ana dûra wê piştî wê zêyekê din bê. Ê tamam yanî ew jî ez nabêjim ne ku em ji nedîtî bibînin. E e rast. Ama wilo ew bi. Ka ez ê jî dest pê bikim helbestkê. Kerem bik. Êvareke dereng li ber dergehê şevekê ez ketim. Şev bû li yekî digeriya ku bela xwe bifiroşê. Gerî û negerî di dawî de ez dîtim. Dît ku ez tenê me, bêkes im, bê heval im, bela xwe da min. Di serî de çav berda xemla evînê ku ji dil tazî bike, bike kavil. Û rengê ku min xwe kom kiribûn di kefenekî reş de wê girêde. Dixwest Dixwest di dergûşa bêhêviya de li ber lorîkên Ezraîla de min bi xwe ve bibe. Ji bo kes nizanibe carekê ku ez hebûm. Dixwest ku ez bikirîm û ew bikene. Lê lê wê hizir nedikir gotina dawî wê ji devê min çi derkeve. Min got wa şevê. Min got wa şevê tu gavê xwe zêtirî xwe davêjî. Ma te min çola dîtî ki tu min pepûk û reben dibînî. Ez ne parsekê li ber dergehê êvara te me şevê. Ez li rastî gelek şevên wekî te hatime û bêbersiv nemame. Li bêdengbûna min nenere ku ez nikarim biqêrim. Qêrîna min ji temenê te meztir e. Tu çi qeysî xwe li min tarî bike şevê. Tu çi qeysî xwe li min tarî bike şevê. Û tu hemî stêrka li ber çavê min bide alîkî. Û tu heyvê bi min bide jibîrkirin. Di guhê tariya te de ez ê dîsa qêr bikim. Agirê ku ji destê hevalê min vê ketiye ez li ber im. Çawa be ez li ber im. Ji roja ku ez bûme ez li ber im. Ez ne ji mineta agirê ti kesî me şevê. Tu wek xwe bik û ez ê wek xwe bikim. Tu wek xwe bik û ez ê wek xwe bikim. Helbet wê bes be, ez ê hebim û tê tune nebe. Hesabê xwe bike ku wê roj derkeve û ez ê bînim bîra te. Ez ê bikerim û bînim bîra te. Ez ê bînim bîra te xincerê ku li pişta min ketibû ji destê kê bû. Û şevşevokê ku te min pê ditirsandin ew bi ku de çû. Yê ku tehma sibeha kiribe zehmet e serê xwe ji tarîtiyê re deyne şevê. Perda guhê ku ji qêrîna min qetiyane ji kerbûna xwe poşman bûne. Ji niha de hesabê xwe bike ku ê dora min jî bê. Ez ê hebim û tê tu nebe şevê, tê tu nebe şevê, tê tu nebe şevê, tê tu nebe şevê, tê tu nebe şevê. Wey saet xweş te te dinya xera kiriya. Xwe te te me vegerand. Gelek pesnê min nede. Ez destê te sax bû destê hevala jî sax bû. Destê hevala jî sax bû wela. Na hevalê min ji min fêm dikin. Rast e. Wextê ez em dest helbestê dikin ew bizane çi dibêjin. Rast. Carna wextê zindî lê dixin ez bi qey di Stûdyoyê. Stûdyoyê ez wilo fêm dikim. Ez İcbarî hevalê bi salan bi hev re mane ji hev fêm bikin yanî. Na ê grûpê we jî hûn wilo ji hevdu fêm dikin o? Carna em prova jî nakin bi rastî. Yanî kêm yanî carna hefleyê me meselen qeymê du prova sê prova bikin xelas. Ne hewcî me stranê xwe me hafiz kirin û min ji hev fêm dikin. Em du tembûr in û org û stranvanê me ne. Stranê bêjin xelas me ew stran girtî û forin prova de em. For nasekinin yanî. Ne. Ew. Yanî ana te dît ji xwe tu başqe şixulê malê jî dike ew ji xeynî wê. Civata wê hunerî te dît tenê tu hat bû bernamê bo mêvanê bernamê tenê. Rast. Ji wê pê de yanî win ji xwe re civata çê dikin? Em li malê civata çê dikin geh geh hevalê min hene li Qamişlê ne li Amûdê ne. Em ji xwe rûdinên şevêrka çê dikin, strên, em vîdeohata çê dikin. Ana em fêm nekin tu kanî war çawa hûn bûn hevalê hev? Hûn berê. Ew jî diriya navendê û bernameyê. Ji xwe te pêşî te got ser şixul, ne şixulê min wî nefsê jî na. Ne ser şixul me hev nas kir na. Bo belkî ji Diriya navendê û musîqa şebaba kişan nas dikin yani giş hevalê me. Ew jî zû zû nayê illa ji bo te hatî. Heya me anî kezeba me reş. Berê me digot wer nedihat. Saeta wî xweş wela ji Qamişlê hatî heya vê dekê spas ji bo wî. De ka em ê strankî te yî din guhdar bikin. Belê ser her du çavan. Tê çi stranê bêjî? Mewale piştre strana mamoste Mehmûd Ezîz Şakir. Ê tam. Were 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 دور حليمة يا حليم ربا يا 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 عندكوك راسوري ليش هالشينا يا حليمة مقوب خلكي للطالي لبرد من شيريني اخ ده ورا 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 حليمة ورا زوزاني حسكا رنگی شیمبونای حلیمه من و Minamek bu terikir Çıma bersivtene da Çıma bersivtene da Çıma bersivtene da Çavi min gel kilrema Derbek mezindedir da Derbek mezindedir da Derbek mezindedir da Menamek bo terikir Çıma bersivtene da Çıma bersivtene da Çıma bersivtene da Çavê min gel kîlrê ma Derbek mezin dedil da Derbek mezin dedil da Derbek mezin dedil da Dilimin biçûk ew evîn dîtiye Pir naz û tenike Bi şerm û fediye Bi şerm û fediye Dilê min biçûk e evîn dîtiye Pir naz û tenike Bi şerm û fediye Bi şerm û fediye. guh lê min neda Lê te guh lê min neda Derdê min pir giran bûn Canê xwe ji dil berneda Canê xwe ji dil berneda Canê xwe ji dil berneda Miriya te her diba Lê te guh lê min neda Lê te guh lê min neda Lê te guh lê min neda Çavên min gel giran bûn Canê xwe ji dil berneda Canê xwe ji dil berneda Canê xwe ji dil berneda Ez ta yek rîhan bûm Te zû min qurmiçand Dewsa evînê Te can di dil te çand Te can di dil te çand Ez ta yek reyhan bûm Te zû min qurmiçand Dewsa evînê Te can di dil te çand Te can di dil te çand Min namek bo te rê kir Çima bersiv te neda Çima bersiv te neda Çima bersiv te neda Derdê min pir giran bûn Canê xwe ji dil berneda Canê xwe ji dil berneda Canê xwe ji dil berneda Îvan saeta te xweş. Saeta xweştir gelek spas. Bayî ja me stranin din hinkî wilo hinkî coş wilo baştir bû. Te qala erobata kir bû ku me tiştekî kurdî xeyo. Ev ji te tirsiyan. Strata te qetiyan. Na wala ji bo we dibêjim. Heyfa ciwanên wekî we ez bêjim yanî tiştekî hinkî Erê tu dibêjî inu folklorê xwe biparêzin. Folklorê xwe bimeşin. Wilo xezla te yî. Dengê xwe biparêzin bibin wek xwe. Çê nabe tu bibi wek min û ez bibim wek te nabe yanî. Bera her hunermendek rengek wî cuda hebe. Rast. Yanî divê tu ser xwe biweste, biteebe. Wek ma min got yanî hîna rê li pêşiya me heye û em ê xebat bikin, em ê kar bikin. Înşallah em ê yanî wê serê we me bilind be înşallah. Înşallah, înşallah. Belê. Xwedê dengê te bike. Gelek spas. Îja a bala min kişand di mewalê de kanîwar xweş lê xist. Ez nizanim ji ber ku rexnê me bû îro me baş hevdu rexne kir. Ya dinya Ya jî ji ber destî ku sax be. Ji bo wê jî te jî banê kiriye. Saeta wî gelekî xweş hestî sax bin. Bi kevirkî diçûk baş bû cê xwe girt. Belê. Wele nana baş bû vê carê. Gelek spas saeta te Niha xweş. te strana te gelek ezber kirinin ji ber kirinin navê jî te de bû stran evîndarî sê evîndarî. Belê. Folklor ez bawer im. Cara hinek wilo temsîla azadiyê bikin, axê bike, welat bike ez nizanim belkî ciwan gerekî ji ber ku ciwan çavê her kesî li ciwana ye. Belê rast. Tu çi bêjî ez dikevim bin bandoriya te ma ne wilo ye. Rast. Ez bêjim ka wê Îvan çi bêje. Belê. Welatê eşqê bêjî ez ê aşiq bim. Welatê ê azadiyê jî bêjî hez azadiyê dikim. Rast. Erê ma ne wek te çawa te ê hinek hunermenda got. Yanî tu çi rengî bêjî wê bi te bandor bibe. Bandorî dikin ji ber hunermend wilo ye. Rast xebera te ya wî jî. Yanî hemû reng xweş in bi rastî. Xemgînî jî xweş e. Eşq jî xweş e. Wek ma te got azadî jî xweş e. Welatparêzî jî xweş e. Eşqa welat jî xweş e. Ema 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 strana evîn bê azadî nabe. Rast. Buhar bê azadî nabe. Buhar bê azadî nabe. Tiştek bê azadî nabe. Her tişt bê azadî nabe. Divê azadî hebe. Heta ku hemû tişt hebe li cem me. Û ji ber ku em jî miletekî azadiya me nîne. Yanî em me her êş kişandiye û ji bona wê jî hinkî gerekî îfada wê hebe. Rast. Wek win yanî bes çi be xeyalê te çi be çawa te çi bide pêş? Gor xeyalê. Înşallah me bin welatek azad. Ka dîqet bik ez ê ez ê wilo vê gotinê bêjim. Kîjan hunermend ku tenê bi evînî derketî pêş û bandoriya xwe kiriye pir kêm, kêm, kêm in yanî. Rast. Hunermendê ku destpêkê behsa azadiyê û ax û welat kiriye derdê wê, derdê civakê gotî giştî. Derdê civak, derdê welat giş gotî yanî. Gotiye ji bo yê bandor tu kîjan hunermendî bêje ji ê ku çûne ser dilvaniya xwe tu behsa aramê dîkran bike rehmetî. Rehmetî Mihemed Şêxoyê, rehmetî kî destpêkê Seîd Gabarî, Seîd Yûsif. Destpêkê azadî gotiye, welat gotiye. Piştî wê car reng xeyran. Piştî wê rengî ew kî xwe gotiye. Yani her tişt bi azadiya welat û çi hunermendek qala civakê bike, êşa civakê, êşa welat, tiştê em tê derbas dibin wê bandora yê hebe li ser me kişand rastî. Ji xwe ev hunermendê jî te qala wan jî kir Sed rehme li gora wan be. Yanî ew jî wek ma dibêjin Medrese bûn. Medrese bûn ji me re. Dibistan bûn. Dibistan bûn yanî bi rastî gelek tişt me ji wan girtin û înşallah em de ji wan naqerin yanî. Wê dilê me di her sax bimîne. Ana gelek hunermendê ê ku di nav tirka de bûn navdar li ser pişta Hunermendê me. Ser pişta hunermendê me nin. Hemî ji xwe re dizînin û kesek wek wa di diziyê de şareza nînin. Wilo baş zan didizin. Çanda me didizin, zimanê me didizin, stranê me didizin, dîroka me didizin, axê didizin, azadiyê didizin. Yanî dizikî merûf in. Yanî bi nav û deng in va rengî. Yanî ana te her di dinyayê de tu wextê bê diz ew xuyan e yanî. Her kes zanin ku diz in. Dinya alem jî dizanin. Îja bes carna hinek li kêleka diza disekinin, ziman tê sekinandin, dîrok jî bûye dikeve. Em hêdî hêdî tên ber ez ê piçkî az bûm. Giş aciz dibin yanî ev bîra min dizî ez bîra ew bûm. Em ê ana ber dawî tên. Belê. Û sohbeta te jî xweş bû. Hinekî tiştî germî jî tê me biborîne. Dinya kamil germ. Û em nizanim tê gotinê te yê dawî heger geh hebin. Ez bi rastî spasiya te dikim ser vê dawetê xweş û sohbeta xweş me vevir kir. Spasiya kamîravana dikim û ê li ser deng disekinin û enstrumana. Spasî taybet ji bo wan saeta wan xweş bi. Spasî ji bo Kanîwar hat ji bo xatirê me saeta gelekî xweş. Û ez silava ji malbatê kişîr tijînim bi taybet bavê min. Te stran jî te got bi straneke ew Nesrîn te got. Ew stran Nesrîn bi rastî diyarî ji bo dayika min e. Ji bo dayika te. Silavê me ji wan ji her duwar e. Ê baş em ê xatirê xwe bixwazin û dûra me li te guhdar bikin. Belê temaşevanê hêja em li vir xelekê bi Îvan Macê bi dawî tînin heta xelekekî din bimînin xêr û xweşî de. Ay lê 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 ay lê lê henê wey wey Gul û gul şêna li ber bêhna min e. Ay lê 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 ay lê lê henê Gul û gul şêna li ber bêhna min e. Mala bavê henê li mehla çiya ye wey wey Her kes ser dînê xwe tu yara min e. Mala bavê henê li mehla çiya ye wey wey Her kes ser dînê xwe tu yara min e. Çûme mehlê li ber çiyaye oy li min oy li min oy li min oy li min lê lê xewşê Hatime mehlê ber çiyaye oy li min oy li min oy li min xeber xweşê Eman eman lê lê xewşê eman eman xeber xweşê oy li min oy li min lê lê xewşê Eman eman lê lê xewşê eman eman xeber xweşê oy li min oy li min lê lê xewşê. Ez nikarim rabim ji van derda Piştî min tu lê dînê ji dest xwe berda. Ez nikarim rabim ji van derda Piştî min tu lê dînê ji dest xwe berda Heta nûka çavê min li rêka te bûy Çima îro tu xwe dixî pişt wan perda Heta nûka çavê min li rêka te bûy Çima îro tu xwe dixî pişt wan perda.